Aslında Rêbertî di dema ku hatî hatî dîl hatî girtin bi kompolekî navnetewî 1999 ve hat girtin û heya rojî îro hev 27 sal ne Rêbertî di hundirê zîndanê de. Timî daîm tecrîd li ser Rêbertî girantir dikin. Armanca wan çi bî destpêkê de? Destpêkê de ku Rêbertî ji gel qut bikin. Hedê ku Rêber Apo di Rojava de taybet dayiya hev 20 sal Rêber Apo kedekî pir mezin di hundirê Rojava de da. Lê Rêbertî di fikira xwe de, di nêrîna xwe de, di komxebatê ku çêdikir ya jî kombînê ku ji bo gel çêdikir ev girêdana hêj ruhanî bibe. Yanî ne tenê weke em bibin kesayetekî em pê ve wan girêdan ya jî em bibin rêveber û em pê ve hatin girêdan na girêdanekî ruhanî bî, girêdanekî bi îdeolojî bî, girêdanekî bi qenaet bî, girêdanekî hezkirin tê de hebî. Ji ber ku berî fikrê Rêbertî derkeve holê û em wek Kurd nasnameyê me tineyî bî. Ji ber ku dewletên ku ê ku Kurdistan dagir kirin û nav xwe de çi siyaset meşandin ku em me bihelînin ji çanda xwe, ji zimanê xwe, ji dîroka xwe qut bikin û bi vê sîstemê xwestin Kurdan tineyî bikin, qirkirinê Kurdan bi vê rengî qir bikin. Lê derketina Rêber Apo em kênin bibên weke rihekî da vê gelî, weke darekî çawa hişk em bibên bê rih bî, darekî bi fikr û felsefê xwe av da û wê dara jî şîn da. Got projeya min nîvçe mayî ez ê temam bikim bi jinê ku dixwazin azad jiyan bikin. Em kêne bibên Rêber Apo di hepsa Îmralî kir ciyekî û fêrkirina azadiyê. Taybetmendiyê Rêbertî çi ew ye? Her tişkî xwe ji bo vê gelî kir. Heta laşê xwe, fikrê xwe em bibin giştî diyarî vê civakê kir û civakê rakê ser piyan û carek din bibe Kurd û Kurdistan. Kurd û Kurdistan heye û gerek dîroka wan were naskirin. Em kêne bibin Rêbertî ruxmî 27 salan di hundirî vê zîndanê de man. Îmralî, sîstemê Îmralî çi ye? Kesên siyasetmedar, kesên ji bo civakê xebat dikin, dikirin hepsê Îmralî di wir derê de tineyî dikirin. Lê Rêber Apo ji ber ku hêviyê xwe pir mezin e. Rêber Apo ji ber ku pêşerojê rast dinirxîne, çawa dîrok rast dinirxand, pêşerojê jî rast nirxand, vê sîstema di hundirî Îmralî de hilweşand. Kir ciyekî fêrkirina azadiyê, fêrkirina li çalakiyên ku destpêkê meşên xwe derdiketin qadan, dengê xwe bilind dikirin û gotin bê rêber jiyan nabe. Lê hewldanê me ku tim û dayîm ku em ji alî fîzîkî de rêbertî azad bikin. Çima em dibin alî fîzîkî de? Dema ku însanekî her tişkî xwe fîdayî vê gelî kir. Dema ku însanekî fikrandinê xwe rojane bi deqe bi saniya timî fikrandinê xwe ser vê gelî ku çawa kêne bi vê gelî pirsgirêkê wan çareser bike, projeyê ji gel re dînê ku çawa gel xwe bi rêxistin bike û her wiha wê rihê civaka xwezayî carekî din vegerînê. Ji ber vê em dibên ji bo em layîqî zêdetir rêbertî derkevin çawa di fikr û felsefê de xwe me xwe kûr kir, giringiyê wê jî kêlek wê em bibin azadiya Rêber Apo û fîzîkî em nav xwe de bibînin ku çawa jinekî azad li kêlek wê mêrikî azad derkeve û bi hev re vê civakê bi rê ve bibin. Pirsgirêkê Rojhilata Navîn ne tenê Kurd ê Kurdan çareser bike, esas ê Kurd û Kurdistanê lê di dema ku tu xwe kûr dike di fikr û felsefeyê Rêbertî de ji bo pirsgirêkê Rojhilata Navîn giştî çareser bike her wiha cîhanê tevahî re Projeyê ku Rêbertî derxistiye dênderê wê murefeana de ku çawa netewekî demokratîk were avakirin. Cografiyê Kurdistanê hemû rengan nav xwe de hemîz dike. Fe Rêbertî vê vê rengî dema ku vê çareseriyê dixwaze di ji bo Rojhilata Navîn û ji bo cîhanê tevahî. 27 Şibatê de Rêbertî bangawaziyê kir aşîtî û civaka demokratîk dênderê wê de pkk xwe bifesixîne. Ji ber ku çima pkk tekoşînekî 50 salî hebûna Kurdan îsbat kir. Yani ji bo dema destpêkê pkk derket holê ku Kurd û Kurdistan û ser wê esasî tekoşîn kirin. Yani Kurd hatin îsbat kirin. Qediyê Kurdan ne tenê di hundirî Kurdistanê de man, cîhanî giştî bi qediyê Kurdan nîqaş dikin ku çawa çareser bikin. Rêbertî vê bangaziya kir ku aşîtî û civaka demokratîk û pkk xwe fesix bike û ser wê esasê ne dawî. Em bibin destpêkekî nû. Destpêkekî ser esasî ku aşîtî nav civakê çêbibe. Ji ber ku tim û daîm kuştin û qirkirin û tinekirin û em talankirin fîdê wê ji civakê re tine ye. Tersê wê civak timî temenê wê dide. Ji ber vê rêbertî vê bangawaziya kir. Dewleta Tirkiyê xwest destpêkê hin tişt ava bike lê piştî bangawaziya rêbertî bi rastî gavên cedî ji alî dewleta Tirkiyê derneketiye. Hin jî em ê tekoşîn bikin ku em wek gel, wek gel em bibin yek û wê çanê sîstema desthilatdar dema gel bibe yek pirsgirêkê xwe çareser bike ti saziyê dewletê zatî bi xwe zeîf dikeve. Ji bo azadiya Rêber Apo fîzîkî ê misûger bibe bi tekoşîna jinan.